Temaşevanên hêja niha jî ji Seyda hin tiştên ku di nav gelê me de pir tê bikaranîn hema hema li her derê hene em dixwazin ser wan bisekin ew jî bêhomî ye. Divên filan heywan bêyom e, filan merivê hanê bêyom e ya jin wextê diweridin zarê wan çêdibin nayêlin hinek jînê din herin ser ya divên heta 40 rojê wan neqede bira neşûn bêyomî ye ya tiştê wisa kê hene di welatê me de Seyda ciyê wan a di Îslamê de çi ye? Eva tiştekî zaf muhim e. Ewa viya jî pir zêde yanî di eqaîda însana de pir zêde cî digire. Ev tiştê aha ji xeyrê muslim de ketiye nava îslamê. Mîna di Sûreya Yasînê de fedî ayet dibêje em muteyyer bûne bi Mûsa. Em ayet nebî inne teteyyerna bikum tevî ayet ana bîram çû. Em muteyyer bûne bi Mûsa û ya Xwedê Teala jî di ayeta divê qalû inne tairukum ma'akum bêhûnbûna we digel we ye. Yanî ew kufra we, ew înada we, ew kufr û înada ku hûn li ser, ew bêyomî ye, ew digel we ye. Yanî bi Mûsa û bi Îsa û bi pêxembera hûn muteyer nêbûne haşa. A îja ev bêyomî tedî hinekî însan divê restin kurt li me nayê. Hinekî divê giya li me nayê. Hinekî divê şîr li me nayê. Yekî divê kêrgûş li me nayê, yekî divê kewgirtin li me nayê. Evan tişta di dînî Îslamê de tun in, vana xurefan e, vana bid'e ne, vana ji xeyrî muslim de ketiye nava Îslamê, gere mêrû tewbe îstixfar bike. Yekî hebû diçûn min carekî li ser viya we'z da, min ewil nizanbû. Min got qey van tiştana tevî çûm cem seydayê xwe min pirsî min got vana bêyomî çer e vana hêkî divê xwê li me nayê hêkî divê nê nizanim şîr li me nayê hêkî divê çi li me nayê. Got min nêdiye seyda aha got got enwar divê tiştê ku carî bibe mabeyna xelkê de carî dibe bi heqî. Min got qey were û serî we'z da we'z da min got aha Paşê bi kitêb dît divê ev teyyeretû şirk in, ev teyyeretû şirk mîze kir. Heqîqetê bêyomî şirk e û min tewbe û îstixfar kir. Cardin ez çûm camiyê de rûniştim, min got cemaet min we'zekî wiha daye, eva dînê îslamê de şirk e, min tewbe û îstixfar kir, hûn jî ji viya poşman bin. Wele va tiştê wiha tune. Û Xwedê Teala negotiye, Peyğamber Aleyhisselatü Vesselam negotiye, eva ji xeyrî Muslim de ketiye nava Îslamê, di ayeta ku dibêjin muteyer bûn bi Mûsa û bi ewa, eva Xwedê Teala dibê tairukum ma'akum, bêyomiya we digel we ye. Eva dîn da tiştekî aha tune, rêya wî tune. Îca hêkî însan hene tevî bi kevira teberrik dikin ya meriv şaş dimîne. Niha ê pûtperest pûtê xwe dianî dîsa dikerraştin çê dikirin ew dikirin têrê Hezretî Umer divê kendê mîj da girînê mîj da. Divê wetî ku helaw ji me re çê dikirin resmî îlahî me çê dikirin bi rê de jê re îbadet dikir. Gawa em birçî dibûn me dida ser kevir kevir lê dixist perçe dikir xwedayê xwe dixwar. Ê eva çi xweda tiyê ji me re re bikî. Îca hêçûn vese wan danî dihatin di terişandin çê dikirin çav û poz û dev jê re çê dikirin. Îca ê me qe ew çê nedikirin. Darekî didîtin ku eva dara şehîd e. Eva merfîatê dide me, eva zerarê dide me, eva girê dida, pot girê dida, kar dibira li ser şerjê dikirin, ava şirk in. Ava dîn İslamê de tune. Eva bercê şirkê ne û tevî merfîat jî begle dikirin, ev merfîat jî yanî bêûmî merfîat ji wan jî begle dikirin. Eva zerarê dide me, eva xelîmî me dibe, nizam eva çer dike, eva tiştê aha di dînê İslamê de tune. Hêviya menfeetê gere meriv tenê ji Xwedê bike. Ji Xwedê bike, ji xeyrê Xwedê ji dara bike, ji dar û kevira û heykela û. Heykela bikî, ji tiştê aha bikî, eva men'a di dînê İslamê de tune. Bêûmî ji tiştek wer tune. Bêûmî ji tune. Teyr têne ber derî dixwînin, qijê dikin qijtînî. Ji teyra û ji nizam ji rewala û ji ewa bêûmî çêdibe û nizam çi çêdibe. Hin şeva kûçik li hev tên hesab zirava dizorin dibêjin bêûmî ye ev ya tiştek nexweş tê serê me. Di dîn de tiştê wer tune û wer ji xeyrî îslamê ketiye nava îslamê û bûye eqaîd. Yanî tiştê beriya îslamê hate kir nava îslamê. Hineka mexsûs kirine acaba an? Wele hîkî tişt mexsûs ketiye, hîkî tişt bi nezanî ketiye. Ama kultura kevn girtiye dewam kiriye çi ye wisa? Bi nezanî, bi nezaniya însanan. Meriv dikaribe ya mela jî. Çimkî mela pêşî negirtine. Nizanbûn, mela gereka jî nizanbûn. Sûnxwarina bi pût û lata son dixwarin, anî hatî îca bi bav û kalê xwe sûn Çi ferqê? Ê firq tune, ew jî kufrê, ew jî kufrê. Ê eva şêx û melê me tîne tê bi serê eniya şêx, bi eniya hezret, bi eniya nizam kî. Ê meriv bi eniya lîder û serok û rêber û cumhurbaşkanê wan jî son bixwe eynî ne? Eynî. Ya kî li vê kêfa wî ye nayê son xwarinê, bi ya pêxberan nayê son xwarinê, bi ya Ya som meriv hinek dibêjin bi serê pêxember, bi qebra pêxember, bi serê Şêx Seîd ya bi serê filan şêxî. Serî û pût Resûlullah divê. Ev kufr in. Ewana jî ji kufr in. Divê yan som bixwe bi Xwedê, bi zat û sifetê Xwedê yan sukut bike. Kî som bixwe bi Tedî bi lat û ezata yan bi sêriya. Yanê bi pûta. Bi sêriya. Ma pût jî ne pût jî hêkelê serokên berê bûn, mezinên berê bûn ma pût çi bûn? Ê wan jî divê bi sêriya jî son bixwe bira dawiyê de bibêje eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûlullah. Demek tê zanînê kî pê son bixwe dibe kafir lema divê dawî de ku eşheda xwe bîne we. Eşhedê tu nêynî neazenellah mêr terre. Li ser de hinek tişt adet nav milet de ye wextê xeber dê dê bi serê te. Ha ew jî. Ew yanî bi mana serê wî mezin dibînin na yanî bi mana meriv degerek qîmetek dide wî yanî. Ha ew jî sondxwarin sondxwarin nebe ew e. Yanî hîkî tişt hene zimanê me re tê dî elimiyê mînanî bibêje a bi vî kaxiza hanê aha va tişta aha ye. Son nebe tişt nabe. Di hukmê de. Ziman elim. Zimanê meriv elim meriv erê wele erê bîleh ma wisa jî meriv ê ew jî bi son. Ew jî sonda ku meriv gunekariyê. Yanî sonda hukmê nîne. Mînanî te dî zarokekî piçûk ewa wan qebûl nabe. Şahetiyê wan. Belê. Zarok bibêje tu sakê xwe derxî dayînî wê tu herî ser avê dersîn bibî. Lawik bibêje xalo wele merekî hat ket nav sakoyê te. Tey tu newêrî destê xwe bavê mîna berê sakoyê xwe bilinkî û li xwe kî. Yanî çiqas zarok bijî. Her çendî şahetiyê wî nayê qebûlkirinê lê dîsa tu gere dûr re diskinî tu destê xwe davê şaketê xwe bilind dikî cêbî wî ser dikî yanî tu dê nêrê rast mehkeme dibê. Însan van tişta gere wer ew neke. Yani ji xwe re neke adet yanî son nebe jî son nebe mer pê xeber nede baştir be. Xwe pê ew neke baş e. Baş e Seyda spas mala te ava be. Temaşevanên hêja dawî li sohbeta me û Seydayê Mela Ebdulkerîm Xan hat bimîn bi xêr û xweşî.